Azadiya me Kurda êdî bes e lo bira ev dem dema serhildan. Jin jiyan e, jiyanê mekujin. Jin jiyan e, jiyanê nakujin. Na ji tundiya ser jinê re. Na, na, na. Navê we ey şehîd, jîn dibe namire, xwîna we ey şehîd li azadiyê digere. Daxuyanî ji raya giştî bi navê gel û pêkhateyên saziyên Bakurê Rojhilata Sûriyê bi giştî û taybet li navçeya Şêrawa em tundiyê li ser jinan şermezar dikin. Di avakirina şaristaniyê mirovahiyê de roleke girîng û berçav heye. Jin bûye hêza di xizmeta civakê civakê de û afirîneriyê afirand û dabîr kir. Ji bo ji ber ku ji nû bibûn û kişfên ku bandorê li pêşketinên civakê mirov û şaristaniyê wek wê kirin û ji ber ku zarok anîn û bûne xwediyê zirwariyê xwedawandan û zikmakî û hêzê darûnî ya afirîneriyê afirîner û têkiliyên hevaltiyê bi xwezayê re ji ber vê yekê civak di pêşket di civakê de giştî û di navberê zayendan de bi rengekî taybet û serdest bû. Lê piştî derketina kapîtalîzmê cîhanî û serdestiyê ramanê mêr hewl dan jin tepeser bikin û weke hemû kêl û pêlên din ên kirîn û firotanê weke mulzemeyeke bazirganiyê kirin û weke bûyîna dezgeha zarokan hewl dan. Mehrûmkirina wê ji tevlîbûnê meşa ji şaristaniyê mirovahiyê ev yek heta sedsala nûzdehem berdewam kir. Lê bi zayîna tava azadiyê ya ku ji aliyê fikrî û felsefeyê rêveber rêberê netewî Abdullah Ocalan ve tên temsîlkirin û ku rêya azadî û tekoşînê jê xêz kir. Bi her bi hesreta azadiyê xwe li vir jinan karîbû rêya xwe ya bi destxistina azadî û mafên xwe bibînin. Û ji ber ku şoreşa nûzdehî tîrmehê rola jinê û di hemû çalakiyê jiyanê de jiyanê de pişterast kir û bûne şervanê ku şer dikin û bûne mamosteyê ku nifşan ave dikin û civakê bi rê civak bi rê ve dibin û pêşerojeke geş geş û bi edalet wekheviyê bi di saya ramanê rêbertiyê ve ser dikevin û Rêber Abdullah Ocalan wiha dibêje, Jin ji hemû jinên cîhanê re bûye mînak û ji ber vê yekê jî diyar bûye ku jin bi serê xwe civakeke yekgirtî ye. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Na ji kuştinê jinê re. Na, na, na. Na ji kuştinê jinê re.